سرکردەیەکی پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا بەحسا کۆنگرێک و دناوبەرە رووسیا و تورکیە داهاتی ئەنجامدان دکە و دەبێژە کو هەردوو دەولەت سەرگەلێک خاڵان ڕێکەفتن. مسلم محەممەد ئەندامی پۆلیت بیرۆیا پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا دداخویانێکی تایبەت دەش بۆ ئارکێ بەحسا ئەنجامین کۆنگرا دناوبەرە هەردوو وڵاتین کو ڕۆڵاوایان هەری گرنگ دە سووریەدا هەیە کرد و گوت کو ئەو ڕێکەفتن لەسەر دوو خاڵێن سەرەکە هاتیە پێک هاتن. خاڵایەکێ لەسەر کریزا پارێزگەها ئەدلبێ و ڕووبڕووبوونا ئالیەن شەرکەر لە دەڤەرێ هات پێک هاتن کو درێکەفتنێدا هاتیە کو دبە دەڤەرەکە بێچەک bi dirêjahiya 15 ta 20 kilometrî were durustkirin û li hevhatinek di navbera aliyên şerker de jî were encam dan. Di xala di duan de hatiye ku dibe çekên giran bi hemû curên xwe wekû mûşekan û topavêjan ji destê grûpên tundraw an got terorîst werin derxistin û ew yek ya herî giring e derbarê danûstandinên ku di navbera wan de hatiye encam dan. Her derbarê wan xalan Muslim Muhammed da zanîn ku Tirkiye dibêje wan nehêla komkujiyek mirovî li deverê derbarê welatiyên sivîl li Idlibê ya ku bêhtir ji 3 milyon welatiyên sivîl tê de ne were rûdan ji ber ku eger ew şer hatibe rûdan wê rewşeka penaberî bi sed hezaran hatibe encam dan û welatiyên sivîl wê berev Tirkiye û Ewropa û hûn cihên din ve çûban. û Tirkiye herwiha li aliyek din dibêje ku wan berevanî di ber welatiyên parêzgeha Idlibê de kiriye lê grûpên tundraw wê di demeka nîzik de wê çekên xwe yên giran radiz bikin û ber welatê xwe ve biçin û ew çekdarên biregeza Sûrî û tevlî wan grûpan bûne wê li hevhatinek bi wan re werekirin. Herwiha derbarê wê kongirê Muhammed got ku danûstandinan derbarê rewşa aborî di navbera Rûsya û Tirkiye de hate gengeşekirin ku Rûsya dixwaze ji rejîma Esed re bide xuyakirin ku wan çekên giran ji destê grûpên tundraw derxist û çekdarên rejîmê li ser hêla xwe bi çekên xwe yên giran ve hêşt û Tirkiye ji aliyê xwe ve dibêje ku ew dikarin dergehek sînorî li ser sînorê Sûriye dirust bikin da ku devereka aram li ser sînor dirust bikin. Herwiha pêşînyarek ji aliyê Tirkî ve hat pêşînyarkirin ku dibe hêla di navbera parêzgeha Heleb û Laziqiyê herwiha di navbera Heleb û Hemayê de berê sersala nû were vekirin. Her li gorî warêkeftinan Muslim Muhammed got ku wê polîsên leşkeriyên Rûsî û hêzên Tirkî deverê kontrol bikin û birê ve bibin. Derbarê Rojavayê Kurdistanê jî Muslim Muhammed da zanîn ku Tirkiye ji demeka dirêj ve dibêje ku dibe ew devera Rojhilatê Firatê jî ji çekdarên serbipeyê dê ve rizgar bikin û Tirkiye dibêje dibe Amerîka ji deverê vekşe û eger xwe nevekşand dibe berpirs be ji ber ku ew binyazin berê xwe bidin Rojhilatê Firatê jî wekû di kongir de hatî diyar kirin. û Rûsya jî di dawî de daxuya kirin ku ew binyazin civînekî li Sûd jî di navbera Tirkiye û rejîma Esed de encam bide da ku bigihin levhatinekî û çareseriyekî ji krîzên di navbera wan de bibînin. Serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Muslim Muhammed di dawiya gotina xwe de balkişand ser berjewendiya miletê Sûrî bigiştî û got ku sê xal hene dibe werin pêkanîn da ku mafê miletê Sûrî bigiştî were bi destxistin. Xalayekê pêkanîna levhatinê û çareseriya siyasî di navbera rejîma Sûriye û opozisyonê de. Xala di duan distûrek nû piştî çareseriya siyasî were danîn û tê de mafê miletê Sûrî bigiştî were parastin. û ya herî dawî jî helbijartin biriya dengdan were encamdan û welatiyên Sûrî karî bin bi azadî di helbijartinan de beşdariyê bikin.